Dem baş temaşevanên hêja cejna we pîroz be. Xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me jî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ku niha di çi rewşê de derbas dibe. Ji bo vê yekê jî mêvandariya birêz Çetan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Herêma Kurdistanê kiriye. Berêz tu bi xêrê hatî. Ne bi xêrê de Cejna te pîroz be. Berî her tişt berî em derbasî mijara xwe bibin. Spas. Berêz em rewşa Rojavayê Kurdistanê dibînin bi çavê we niha rewş di çi rewşê de ye, em ê bigihên çi rewşê? Dixwazim destpêkê di li ser biaxivin ka ev rewşaya hûn çawa dibînin? Ême ez dibînim rewşa Rojavayê Kurdistanê yan Kurdistana Rojava cuda nabe ji rewşa Sûrî bi tevayî. Rewşa Sûrî bi tevayî gihaye qonaxekê piştî Cinêv, Asya û piştî vê danûstandinê û piştî va komcivînê dewletê zilhêz û êgo destwerdanê di qeyrana Sûrî de dikin û piştî rûniştinê rojane, dîtinê rojane ê Wezîrê Xariciyê ê Rûsya, ê ji derve ê Rûsya û ê Amerîka weke eno ti şoxlê wan nemaye ji xeyrî qeyrana Sûrî 24 saeta bi hevdu re guftûgo bikin û danûstandinê ser bikin û pîlana çê bikin û bi çi rengî bikin gihaya astengîke gelekî qonaxeke gelekî zehmet. Miletê Sûrî bi tevayî opozisyona Sûrî gihaya astekî nêzîkî bêhêvîbûnê çêbûye. Nêzîkî bêhêvîbûnê hinek ji wana serkirdên opozisyona Sûrî dibêjin xwendineke hewbeş îtîfaqek heye di nav Rûsya û Amerîka de ku opozisyona Sûrî qels bikin û arîkar bin di vê qonaxê de bi rejîma Beşar re yanî wilo wilo xwendin hinek jê wilo dibêjin yanî ême di nav vê reşayiya ku Sûrî bi tevayî gihayî piştî vê qas xirabbûnê û vê bazdanê û koçberiyê û kuştinê û birîndariyê û berçîbûn û Beşar el Esed di muwaceha Umem Mutehîda de sekinê nahêlê alîkariyê mirovî bigihine cihê dorpêçkirî di hindir wê derdora Şamê meselen wa dera de yanî muqawema dewleta dike Umem Mutehîda dike Meclis-il Emin dike yanî û kesek negotiye çima tu wilo dike yanî bi rengekî dibêjin weke ino gazinekê jê dikin ku tiştekî adî ye hinek bi dihê Wêneya derketina xelk mana çerm û hestû ji nêza mirina di wê dorpêçkirinê de bê derman in, bê av in, bê xwarin in, bê ew in û Beşar Esed nahêlê ew û zilamê xwe nahêlin alîkariyê mirovî bigihine wê derê. Her mistemir in, berdewam in di dorpêçkirina xelkê Sûrî de û teferê Sûrî ne û xelk miletê Sûrî yanî divê. Reşayiya ku li ber çava hatî xuyakirin, di nav re jî miletê em jî wek pêkhatîkî sereke ji Sûriya bi tevayî, ti taybetmendiya me di vê qeyranê de kêm e. Yanî em em jî pê tesîr dibin weke Kurd, deverên Kurdî wek bi tevayiya Sûrî pê tesîr dibin. Reşayiyek heye. Ê me du cara vê ca em li ber çavê me reş dibê. Carekê wed'ê ricêmê û Sûriyê bi tevayî ne diyar e berê wê bi ku de çê, tevî ku dibêjin çareseriyê siyasî divê jê re bibin û ev qas dinya bi tevayî îtîfaq kirine li ser vê ne. Ino divê çareserîke siyasî bê, ê leşkerî ne mumkin e û neçar e. Yanî ne vak ne ricêmê kariye opozisyonê bişkênê û ne opozisyonê kariye Ricêmê biguherê bi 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 çekdariyê û ew ne. Îca dibêjin çek çe navê çi ye çareserî divê siyasî bê û divê di rêya guftûgo dîtinê re bê û her şandeke ricêmê bê û şandeke. Ev yek jî diyar e rêkeftina di navbera Amerîka û Rûsya de. Temamen ev wilo tê xuyakirin wêne. Dibêje di nav vêne re rewşa Kurdistana Sûriya du cara reşayî tê xuyakirin. Carekê carekê ji ber ku Sûrî ne. û wed'ê Sûrî bi tevayî bi vî rengî ye. Cara di duwa desthilata ku devera Kurdî de çêbûyî PYD bi rengekî îdarê dike, bi rengekî biryara û kiryarê ku dike di Rojavayê Kurdistanê de weke sulta mutleqa, weke diktatorekî, weke. bi rengekî weke ino ev dever hatiye bi rengekî îhtîlaleke eskerî hatiye, hatiye bi dorpêçkirineke eskerî an jî bi înqîlabeke eskerî hatiye, rejêm şikandiye bi quweta xwe, bi sîlahê xwe û em bûne bûye desthilat ser serê Kurdê Sûriya û divê di qonaxa şoreşê de ye, divê tehmûl bike birçîbûnê anha di tê xuyakirin yanî. Birçîbûnê, girtinê her Belê, rewşa Kurdistana Sûriya ji hemû aliya ve xerab e. Ji heme aliya ve. Aliyê aborî ve birçîbûn tê de heye û bihabûneke nayê nayê wesfkirin yanî. Gor miletê me û gor xelkê me dibêje û gor berçava hem yanî tiştekî veşartî nîne. Ev e yek yanî. A di dua rewşa siyasî gihandiye qonaxekê ku kesek çalakvanek, siyasetmedarek, Ê di mîdya de dişuxulin, di ragihandinê de dişuxulin, ê got ser malpera rûpela wan e. Ev ne hemû tengayî li wa çêbûye, leşkeriya neçar, xort nehiştine, deverê kurdî vale bûne, ji bazdanê, ji silûk û teserufatê desthilata a got kurd e elesas, PYD, bazdana xelkê ji ber. Wed'û nema tehmûl dibe, bi rengekî teserruf dikin weke ino dixwazin xelk baz dê. Dixwazin Kurdistana Sûriya vale bibe ji xortax bi taybetî. Ne îhtîmam bi xwendinê heye, ne îhtîmam bi karmenda heye, ne îhtîmam bi nivîskara heye, ne îhtîmam bi siyasetmedara heye, ne îhtîmam bi bazirganiya heye. Dikandar bi çi rengî bîdaeta xwe tênê, çiqasî ser dikelifê, çend dewrî bi rê de pera jê distênin, PYD'ê tew îşê perê heqê xwe distênê, perê xwe distênê, baçê xwe ku danîne li nuqatê ku ji xwe re yanî destnîşan kirine perê xwe distênê, wekî dîtirkê bi bi ev kaxeta henê bi bi wereqî, bi lêrê sûrî bigihê destê dikandar û bifiroşê bi dusedî jî kesî hejî tune ye. Ev rengê ku niha em qonaxa ku em tê de, dihêlê ku reşayî li ber çavê miletê kurdê sûrî çêbibe, ino ka berê me li ku ye? Her kesek her kesek bêhêvî bûye. Her kesek bêhêvî bûye, ez dîsa dibêjim carekê qeyrana sûrî bi tevayî, wedayê sûrî ne zelal e û ne diyar e bi ku de diçê. Cara dua wed'ê kurdî PYD bi bi tek aliya xwe, bi tek siyaseta xwe, bi yek rengî kesek hewbeşî, seqafetek li cem tune ku şirîka bi xwe re qebûl bike, seqafetek li cem tune ye ku dostê miletê kurd zehf bike, ku dijminê we kêm bike, nehêlê, Elel eqel dijmina wek tehyîd bike, bihêlên ino tu xisûmet neqeba me wade tune ye. Ebeden ev ev siyaset li cem tune ye. Tiştê ku bi kar tênê bi rengekî berçav tê xuyakirin weke ke ino ne ji ber vê Kurdistanê dişixulê, ne ji ber Kurdistana Sûrî dişixulê. Ku hatiye ev seqafeta el şiarê ummet demokratî ye û îdare zatî ye û kantonat û vî rengê henê. Girtina Tora Sûrî ya Mafê Mirovan got 363 kes siyasetmedar çalakvan destê PYD'ê di şeş mehê 2016 de hatine girtin. Ev jimar tê wateya çi? Ev tê wateya ku desthilateke bi diktatoriyet, bi rengekî ku kesî qebûl nake ji xwe pê ve, yek ra'yekê ku ne ne dijîtî. Rayê dijî PYD'ê tune ne. Bes şîret in, têbîn in, proje ne, yekî siyasetmedar e, yekî rewşenbîr e, yekî ragihandinê de îş dike, di mîdya de îş dike. Rayeke wî heye li ser salfekê meselek di hundir wê Qamişlo de, Amûdê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Serêkaniyê, li Dêrikê, li derekê li Kobanî, li Efrînê heme got ne weke PYD'ê bêjî tu dijminê wî nayî. Heme tu ne weke PYD'ê bêjî divê tu di hepsê de bî. Tu ne weke PYD'ê bêjî divê tu ji derveyî Kurdistana Sûriya bî. Ev rengê henê dihêlê ev nîşana ku ewqas hejmarê ji erê ev hejmara zêde hiştiye ku yanî teqrîben wilo nîv di nîv salê de ev hejmar tê rojê di do. Rojê du kesa digirê. Bi çi rengî bê ji bo xelkê çavşikandî bike, ji bo çavtirsandî bibê, ji bo bimênê neçar xwe nimz bike û bitewênê, siyaseta PYD'ê qebûl bike di Rojavayê Kurdistanê de ev jî qet qebûl nabê. Ne nas mirovê ku di îşê mesela hiqûq el însan de dişuxulin, ne kesê munezematê rêxistinê sivîl de dişuxulin, ne kesê dewletê çavdêr, ne munezematê ku têkilayiyê bi wed'ê Kurdistana Sûriya de dikin, ê ku dixwazin alîkariyê bikin, ev hemû nabînin tiştekî dirust û baş. Xwestine bes PYDê biraderê me, ez dîsa dibêjim birayê me ne ji ber Kur amekî mi tê de ye, kur xatîkî mi tê de ye, birakî mi tê de ye, ji ber wilo em dibêjin biraderê me ne. Em besa te ew şervan û ew kesê ku şer Belê, ev şervan cihê serbilindayiyê ne, şervan ne gelekî mêrxas û mêr in û bitûlata çê dikin û gelek bi serkeftin anîne, gelekî DAIŞ şikandine di gelek devera û ciha de, ev ne di cihê serbilindayiyê di nahiya leşkerî de ne. Ême em behsa îdara medenî dikin, îdarek medenî bi îmtiyaz, îdara siyasiya medenî a PYDê dest pê kirî, ev ketiye sala siya de teqrîben, bi rengekî diktatorî, bi rengekî şimûlî, bi rengekî ebed şirîkatiyê qebûl nake bi xwe re ku îdara vê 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 qonaxê bikin an jî vê devera kurdî û Kurdistana Sûriya bikin. Ev yanî hêviya miletê kurd Di şoreşa Sûrî de ne ev bû. Guhertin çêbû, rijêma Beşar Esad ji Dêrikê derket û ji deverê Kurdî derket, ji Kobanê û ji Efrînê derket. Hêviya miletê me got îca Kurd îdare bikin, polîs bi zimanê Kurdî bê, muwezif bi zimanê Kurdî bê, dadgeh bi zimanê Kurdî bin, Ê ku nizanîbû berê dîfaê û berevaniyê di ber xwe de bike, êşa xwe bigihêne daîra ku muxtes û jê re lazim ê bereva jî wê çêbû. PYD ti kesî qebûl nake. Xerabtir bû. Xerabtir bû bi rengekî hinek hene min dîtine hinek di cadê Kurda Kurdistana Sûriya de dibêjin yanî em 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 mecbûr nêzîk dibin ku em bêjin xwezî Muwezifê ereb vegerin û ne PYDê bênî. Hinek giha nêzîkî wê qonaxê bûne. Hêviya me ew e ku bire ku PYDê li xwe vegerê lêvegerekê çêkê ê me em dibînin berê Kurdistana Sûriya bi va kiryar û bi va biryar û bi va tiştê ku distênin û rojane li ser erdê derheqa miletê Kurdê Sûriya de pêk tênin Berê me didê rojeke reş, berê me didê pêşerojeke ku em kesek yanî kesek naxwaze îde bimênê wa bibînê. Yanî valekirina devera kurdî sedemê mezin û sereke bi teserufat û silûk û biryarê PYDê ne ê ku bi miletê xwe re dikine. Berê naberekê bisîn careke din vedigerin. Berê temaşevanên hêja nabereke kurt careke din wa vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Çetan Elî nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Herêma Kurdistanê. Berêz beriya navberê jî me behsa her mijarê kir te got PYD sedema têkçûna rewşê Rojavayê Kurdistanê niha PYD û îdareya wê ye. Berê em ê werin li ser te carekê ji caran gotibû ew partiyên ku xwe kirine şirîk bi PYD'ê re dibêjin em ne li ser PYD'ê mehsûb in. Te carekê gotibû ew partiyana bêdeng in. Bêdengiya wan çawa dibîn? Bêdengiya wan derbarî kiryarê PYD'ê yan jî tebrîrê jêr dikin wek bi erebî tê gotin. Ne ne bêdeng in. Bi deng in û dengê wan bilind e. Û bûne layîngirê PYD'ê bi rengekî şkere û zelal yanî. Em dibêjin ew partiyên ku ji ji zikê tevgera siyasî ne, ê ku ji 57 ve çêbûne, ne gelekî minasib e ji wan re qebûl bike û tebrîr bike girtina yekî siyasî ji ber re'ya wî. Girt çalakîke siyasî. Ji ber ku ne weke PYD'ê dibêjî. Girtina yekî rewşenbîr û nivîskar. Ji ber ku ne weke PYD'ê dibêje. Rayeke muxalif. Ew ke ew partiyane ji tirsekê wilo dibêjin yan jî. Na na ev zêdeyî sedemekê heye. Siyaseta xwe guhertine. Ewelen weke mihwerek ji xwe re dîtine minasib ino ev cî minasib e û ev dere PYD'ê a ku Kurdistana Rojava pêk bênê û a ku xizmeta miletê Kurd bike û a ku desthilat e û a û a ye. A didoa Belkî gor ruxsetê wan e, li gor ew ê belkî alîkarî bi wan re dibe ji aliyê PYD'ê ve weke baregehê wan e, nûsingê wan e, muxesesat belkî ji wan re hebe li gor li gor ruxseta wan e, li gor nîzama daxilî a kantonê a îdara zatî yanî ez dibêjim belkî îhtîmala wilo bê a dî jî nakokiyê siyasî an jî ne weke hev cudabûna xwendina siyasî jî em niha gihane wê qonaxê ev ehzabê layîngirê PYD'ê ê ku li kêleka wî sekinîne di gelek tişta de xwe şaş dikin dijî miletê xwe û dijî tewecuhat û gotin û boçînê xwe yê ku berî du sala ê ku berî tev îdarê bibin an jî nêzîkî îdarê bibin. Xwendinê wan ne wilo bûn, rayê wan ne wilo bûn, ne weke wilo digotin. Ew çilo ser xwe qebûl dikin? Serkirdayekî partîke Encûmena Niştimanî Kurdî werê girtin dibêje di heqê wî de ye. Çilo ser xwe qebûl dikin? Munezemak sivîl meselen misteqilîn li Kurd evê ku li rabîtak çêkirine ji xwe re û tecemuek ji xwe re çêkirine, kombûnek ji xwe re çêkirine, kongirek çêkirine. Qebûl dikin bi wan re bêjin wek PYD bêjin irhabî ne. Irhabî wilo sehl e ti xelkê îtîham bike bi vî rengê henê çi hizba ne weke PYD bêjê karin sifeta irhabê weke tuhma wa ya berdewam a Şêx Meqsûd a Şêx Meqsûd ji alî Encûmena Niştimaniya Kurdî ve dibêje quwatên dibêje hêzê Encûmena Niştimaniya Kurdî Sîlahê Muharrem Dewlîyen bi kar têne li Şêx Meqsûd. Li alîkî dibêje nemaye û beqaya Meclis el Wetenî li Kurdî û tiştekî wê nemaye û alîkî dibêje ferritiye tiştekî xwe tune û li alîkî jî dibêje nete û xazat same bi kar tênin yanî eslehe Muharreme Dewlîyen ji bo muhasebe ser bibe ji bo nizam çi bibe. Min fêm nekir yanî ev ev rengê henê meselen Şêx Meqsûd milkîye hesrîye a PYD'ê bi tenê ser dixeyîdê. Xelkê Şêx Meqsûd ne ê ehzabê dîn e, ne ê miletê kurd in. Bes PYD, layîngirê PYD'ê ne li wê derê danîne heta ku bi tena xwe li ser wan dixeyîdê. Ê me em dibînin ev ev rengê siyaseta henê ê ku ne weke min bêjê li cem me emîl e û xayîn e û irhabî ye û nizanim çi ye. Ev ehzab û partiyên li derdora PYD'ê ê ku li dora feleka wê digerin ketine xwendina wê nade. Duhunî Wê rojê serokê Hey'a Perwerdê a PYD a PYD mamoste Salih e ji hizba Îştîrakî bû berê dûvra Yesarî bû anha Yesariya ê mamoste Mihemedê Mûsê ez ne şaş bim yanî serkirdayeke û mekteb siyasî ye bi rengekî diştexilê ser va ehzabê henê ino ev di derheqa di heqê wa de ye. Got ê Amûdê hatine girtin, serkirdê Yekîtî hatine girtin, serkirdê PDKS'ê, serkirdê ehzabên an jî mektebê nûsingê partiyan gereke werine girtin û gereke qedexe bin, ji ber ku ruxsetê teqdîm nakin, ji ber ku çima ruxsetê wernagirin ji îdara zatî? Çira îtîrafê bi îdara zatî nakin? Wî wî mamoste Mihemed Salih û xeyrî wî na jî û ehzabê kurdî bi tevayî û heta vê deqê beşa Hafiz Esed ruxset nedabû kesî û karê xwe dikirin. Û heme ne di hepsa de bûn. Hinek digirtin di munasebata, di neşatçalakiya di ewa de digirtin yanî. Bes ne bi vî rengê ku heme tu çi bêjê dijî sulta gereke tu di hepsê de bê. An jî gerek tu ji derveyî Sûriya bê. An jî gereke ne wilo bû bi rastî yanî. Ev rengê niha ku dibê û partiyê ku layîngirê PYD ê ku li hêla wê sekinîne di cara xwe şaş dikin. Aniha PYD seqafeta wê pkk ye. Şirîkatiyê qebûl nake. Bes ev hesabê derdora wê ne wilo ne. Ji tevgera siyasî ya Sûrî ne. Îhtîmala rokê carek din veger. Îhtîmala piştî deh rojî dî guhertinin çê bibin, tiştine nû werine li ser erdê. Cihekî xweştir bibînin. Cihekî dîtir baştir bê, gereke tehalûfa wa an jî îtîlafa wa were guhertin. Mumkin e werine vî alî. Ti bi çi çi wecihî tê dûvra em ê bikevine wer rûyê hev de. Ti niha dibêjê ji heqê wa naye te bigirin û te yanî te tezîb û te ezab bidine te. û çênabê tu zevê xwe veke û çênabê tu biştexilê ser PYDê an jî rayekê bidê. Ême carna gelek hevalê me têne girtin ne ji ber ser PYDê ştexilîne. Çûwe civateke xwe ya hizbî hatiye girtin. Ev serkirdayên yanê meselen Apo li Ebdurehman Apo. Ebdurehman Apo li Efrînê hatiye girtin ne ji ber ku ser PYDê ştexiliye. Lisanekî serkirdayê partîkê ye. Di Encumena Niştimanî ya Kurdî de ye, bernamicê televîzyona carna pê re têkilahiyê pê re dikin, pê re weke neqil dikin no wilo wilo heye an berçîbûn heye an zeytûn wilo an rewşa Efrînê bi vî rengî an vê ço şûn girtin xistine zîndana de û hetanî niha ev zêdeyî sê meha kes nizanê li ku de ye carekê yimkin pîreka wî nadîtiye an no ne aniha ebd ê ku wa zîndan dikin. Carekê inkar dikin, carekê mulesemîn in, tirmbêleke fêmê ye, tirmbêlên za bi çi rengî. Ti tê însanekî digirê ji mala wî ji pê zarokê wî di zarokê wî ditirsênê. Ti pê şeş siyara tirmbêla bi xwe re tênê, heme jî ê rûgirtî û heme ê bi çekdar bi ew pîreka xwe ne rûniştî. Ne kêrikek pê re ye, ne demancek pê re ye, ne muqawemê dikê. Çira bi vî rengê hene hûn xelkê digirin ji bes hûn xelkê çavşikandî bikin, bitirsênin, pîreka bitirsênin, zaroka bitirsênin, ji ji îdara xwe û ji xwe heybeta xwe bes çê bikin li ser cadê û li ser miletê Kurdê Sûriyê. Berêz em ê werin ser Partiya PYD'ê te jî careke din gotibû wek nivîs te jî te xistibû ragihandinê îstiglal dike wek ku delîve ji xwe re dibîne ji bo ku milet dûrî Xwesteka wî ya netewî bixe. Belê. Ême ême ez dibêjim. Meseleyê um demokratiyê û ew tişt. Belê. Dirûşmê ku di bin seha wê de kar dike PYD, El Umme Demokratiyê, kesek mefhûmê wana. Tu behsa ew destûrê ku daxistine jî heger em behsa wê yekê jî bikin baş. Di destûr ême naveroka wê bi temayî bi tevayî yanî xweşik me li ser nerûniştime min nexwendiye. Bes tiştê sereke tê de, ême ez dibêjim yekî got destûrê dênê, partîkek destûrê dênê, wê li gor boçîn û baweriyê xwe dênê. Baweriyê wan e di derheqa mafê miletê Kurd di Sûriya de bi rengê ku niha îdare dikin, dibêjin ti taybetmendiya netewa Kurd Di Sûriya de an jî di Kurdistanê di parçeyê Kurdistanê hemûa de gerek tune bênê. Rengê dewletekê dibêjin dewletek îdarî, dewletek civakî, dewletek mujtemeî jê re dibêjin. Ne rengê dewleta yê ku hey sebga qewmî divê li ser tune bê. Ê me ez dibêjim Kurd ji roja roj de bin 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 piyê Dagîrkirinê Kurdistanê de ne, enzîmê ku Kurdistan di bin destê wa de ye, Tirkiya, Sûriya, Iraq, Îran, bi taybetî ev her çar enzîme ê ku hatine ser desthilatê, eva hemû mafê Kurd binpê kiriye, ti cara îtîraf nekirine, ti cara mafekî Kurdan nedane û ene li Kurdistana Iraqê ew sala 70 û ew jî dûv re lê qulibtin û ew kirin. Di Sûriya de pkk wek seqafet, û PYD şaxek jê tiştekî taybetmendîka netewî li cem wan e tune ye xwestekê wan e. Ev rengê ku şerê daxwaza netewî dikin û di wekheviyê û milet divê wek hev bin û divê weke Mîzobetamya çêbibê, weke Hîlal Xesîb çêbibê, dûvra Asya û Efrîqya bigihê hevdû, dûvra Ewropa bi tev de bibê yek. Rengekî tobawî ye, xeyalî ye. Ê me çi îşê me heye ez niha bindest im. Zimanê me îtîraf pê nîne, mafê me îtîraf pê nîne, di destûra Sûrî de tiştekî min tune ye. Divê ez xwîna xwe a ku dirjênim qurban bê ji dest yanî cêbicêkirina mafê miletê Kurd di Sûriye de. Ne tiştekî dî bêj be. Destûrê ku ene kesê behsa wê dike çi li cem û heyl ser wê yekê? Ême ez dibê niha werşek li Cinêv heye. Hinek serkirdên Encumena Niştimaniya Kurdî, partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî tê de ne û nûsînga têkilariya ji derve bi taybetî ew tê de ye yanî. Pênc roj in werşeke workshopeke workshopeke guftûgo dikin ser Dîtin û boçînê Encumena Niştimaniya Kurdî pêşeroja Sûriya wê çawa çê bibê, wê çilo ava bibê, bi çi rengî pêkhatiyê Sûrî wê bi heva werine girêdan, Wê bi çi rengî mafê wa werê parastin ku piştî wê ne rojekê kesekî dî desthilatek newê pişt guhê xwe nekê an pêlê nekê. Ev hemû garantiyê wê ne divê di destûra nû a Sûrî de tesbît bibê. Mafê pêkhatiya bi tevayî û ê me em wek Kurd ê Kurdî bi taybetî divê tesbît bibê destûrê. Niha Guftûgo çêdibe li wê derê, hinek posporên ecnebî ne ê rojava ne ê ku dixwazin wana yanî bi hev re bidin û bistênin nerînê wa bibînin ser pêşeroja Sûriya bi çi rengî tertîb dibe û çê dibe û girêdana wa bi hev re ji bo karibin neqlî cîkî dî bikin. Ji ber vê qûnaxê de di vê demê de Guftûgo gelekî ser pêşeroja Sûrî çêdibe, ser destûrê Sûrî çêdibe, reşpelik zehf hene, hinek dibêjin Rûsya yek çêkiriye, hinek dibêjin Amerîka yek çêkiriye, hinek dibêjin Ewropa, hinek dibêjin dewletên herêmî hinek çêkirine, kesê Sûrî, opozisyona Sûrî, îhtîmala reşpelik li cem wan hebin. Teban terefek bi tena xwe qet nikarê destûrekê çêbike, em jî weke Kurd bi tena xwe nikarin çêbikin belê. Xelk dibêjin, xelk li ser Facebooka belav dikin, li ser torên civakî belav dikin. Destûr divê dakev nav milet û wekû dengdan li ser destûr bibin. Li ser vê yekê çi li cem we heye hûn karin bêjin? Niha ne dema wê yan jî? Na na ême ême em ê nerînê xwe reşpelik ne li cem me heyî efkarê li cem me heyî bêjin posporê kurd jî hene û posporê arîkar bi kurda re hene ê ku çawa mafê kurd tesbît bikin di destûra Sûriya nû de Tev û pêkhatiyê Sûrî bi tevayî yanî tiştekî taybet niha em ter em em daxin li ser xelkê û cadê ji bo dengdanê ser bidin ji xwe ez bawer nakim yasaya wê hebê şer'iyeta wê hebê û ez em em weke çawa em qebûl nakin parçek tenê an pêkhatîk tenê ji Sûriya wilo bike em ser em em iznê nadin xwe ji. Dawî bi dema me nema ev gav ne dereng bû heta ku Ene kesê ev yek kir. Na na em zêdeyî war şopekê çêbûye. Belkî Ev 5 sal şoreşê. Belê ev 5 sal şoreşê rêxistinê sivîl ji xwe re kiribûne kar. Tim opozisyona Sûrî bi tevayî Kurd jî di nav de di werşata de tim amade ne û berdewam in û dewam kirine û dîtine û temrîn bûne çawa karibin destûreke Sûriya nû çêbikin û pêşeroja Sûrî. Ew destûra û desthilata siyasî, îdarî ye, merkezî ye, lamerkezî ye, federalî ye, bi çi rengî ye? Ev heme reşpelik in, lev kom dibin li cîkî hetanî ku bigihê hevdu bibê spî bibê bibê Asûriya pêşerojê. Gelek spas birêz Cedan Elî Nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Herêma Kurdistanê ku îro di me re beşdar bû. Careke din cejna te pîroz be. Spas. Serkeftin ji we re. Gelek memnûn. Spas. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî. Her şad bin.